دەمباش وەرە هەر هەموو بخێراتن. وانەیە زمانی کوردیە شەشەمین دێ لەسەر چیرۆک پرس و بەرسڤان بە ئانگۆ پراتیک کوردی. نەهازە چەند هەڤۆکان ji we re bibêjim paşê ez ê li ser wan hevûkan gelek pirsan ji we bikim. Divê hûn her pirsê bibersivînin. Hûn dikarin vîdyoha bisekînînin û bersiva pirsa xwe bidin. Dûra jî hûn dikarin cardin dest pê bikin. Hûn dikarin tenê bi yek an jî bi du peyvan bibersivînin. Baş e? Werin em dest pê bikin. Ez ji du pişkan hes nakim. Ew min ditirsînin. Ez ji wan ditirsim. Ma ez ji du pişkan hez dikim? Na, ez ji wan hes nakim. Ma ez ji pisîkan hez dikim? Belê, ez ji pisîkan hez dikim. Ez ji wan pir hez dikim. Kî ji du pişkan hez nake? Ez. Ez ji wan hez nakim. Ez ji çi hez nakim? Du pişkan. Ez ji du pişkan hez nakim. Ez ji wan hez nakim. Çima ez ji wan hez nakim? Ji ber ku ew min ditirsînin. Ew min kêfxweş dikin? Na, ew min kêfxweş nakin. Ew min ditirsînin. Ew min ditirsînin? Erê, ew min ditirsînin. Kî min ditirsîne? Du pişk. Du pişk min ditirsînin. Ew min ditirsînin. Ez ji wan hez nakim. Ez ji çi ditirsim? Du pişk. Ez ji du pişkan ditirsim. Ez ji wan ditirsim. Ma ez ji çûkan ditirsim? Na, ez ji çûkan natirsim. Ez ji du pişkan ditirsim. Awesta delal e, an jî bedew e. Ew ji pirtûkan pir hez dike. Pirtûk wê jîr dikin. Ma awesta kirêt e? An jî ne bedew e? Na, ew nekirêt e. Awesta bedew e? Erê, ew bedew e. Ew çawa ye? Ew bedew e. Ew ji pirtûkan hez dike. Ma ew ji pirtûkan nefret dike? Na, ew ji pirtûkan nefret nake. Ew ji pirtûkan hez dike. Ew ji çi hez dike? Pirtûk. Ew ji pirtûkan hez dike. Ew ji wan hez dike. Çima ew ji pirtûkan hez dike? Ji ber ku ew wê jîr dikin. Ew wê çi dikin? Jîr. Ew wê jîr dikin. Pirtûk wê jîr dikin. Belê hevalno niha jê metin dawiya waneya şeşemîn heta vêcekê din bimin di nava xêr û xweşiyê de. Roja we xweş, jiyana we bila bi Kurdî be. بخمل وروشة شيرين وخشة شيرين وخشة زمان كردي